Piştî salekê ji vî şerê cîhan aloz kirî, berxwedana gelê Ukraynî di çi ast de ye û nîşan hene ku Rûsya weka zilhêzek cîhanî bimîne eger şer bi dawî were, bi taybetî jî dema ku welatên Ewropî bikaribin bêyî gaza Rûsî ji du zivistanan rizgar bibin. Dakter Seîd Keskîn taybetmendê peywendiyên nêvneteweyî û çalakvanê siyasetê li Londonê niha rast e xwe bi me re. Dakter gelkî spas ji bo demê we berî her tiştî min dixwest ez baweriya te li ser seredana Biden a ji nişkê ve bo kêf bizanim. Dem û hemî demê we baş. Belê ev e bi rastî dîtaneke neçavrêkirî bû ku yeksere Serokê Dewletên Yekgirtî Amerîka nişkê ve gihîşte Ukranyayê û li paytextê Ukranyayê Kîevê li gel birêz Vladimir Zelenskî civiya. Ev e nîşaneya hindê ye, Dewletên Yekgirtî Amerîka bi hemî awayî piştîvaniya Ukranyayê dike, nahêle Rûsya li şerê Ukranyayê de ser bikeve. Wekî zilhêzeka mezin eger Rûsya li Ukranyayê de ser nekeve dê bibîte aloziyeka mezin bo berdewamkirina desthilatê li Rûsyayê bi destê Putîn ve. Belê. Belê. Baş e. Belê min dixwest ez bizanim yanî ev şer tu çawa vî şerî dinirxînî yanî piştî salekê yanî dîtina te ji vî şer re çi ye? Di vî şerî de eva wekî berdewamkirina şerê sar ku dema cîhan girtibû bi hemî awayî ve di salên pêşiya 1991 de Rûsya dixwast ku bibe zilhêzeka mezin li beramberî hêza Rojava ku bi serokatiya Amerîka û Brîtanya û Almanya û Fransayê ve pêş de diçîtin û Rûsyayê di vî şerî de ew tişta ku dixwast bi dest ve neîna. Di yek destpêkirina şerî de di 24 ê heyva duya sala 2022 yê de dema şerî dest pê kir bi nêzîkiya 40 mayla 40 mayla dirêj tank, top û amîrê serbazî li Belarusyayê hetanî nêzîkî Kîevê Rûsya hat. Lê pêşiya wê hate girtinî. Çawa hate girtinî? Hêzên berevaniyê yê Ukranyayê pêşiya wan girt. Her wisa bi hemî awayî Rojava piştîvaniyê kir bi serokatiya Amerîka. Rûsya serneket. Lê belê li komarên piçûk ew ê ku daxwaza mafê xwe dikin, Rûsya piştîvaniya wan dike, Donetsk û Luhanskê de Rûsya ne bi awayekî yasayî daxwaza mafê wan dike. Rûsya dagîrkirinê dike. Rûsya dibêjîtin Ukranya nîne, tiştek bi navê neteweyek bi navê Ukranyayê nîne. Ev ê çi lê kir? Şer'iyeta daxwaza Luhansk û Donetskê binpê kir her wisa belê. Belê bibûre Doktor min dixwest ez behsê Yekîtiya Ewropî welatên Yekîtiya Ewropî bikim. Berî çend rojan me dît li konferansê Munich hemû welatên Ewropî piştevaniya xwe ji Ukraynê re diyar dikin. Û wek em dizanin ev du zivistan jî nêzîk e ya duwê jî derbas dibe ku Yekîtiya Ewropî Rizgar bû ku xelkê hemû li ber çaverê dikir ku belkî gelek welat nikarin ji ber ku eger Rûsya hat û mesela gaz û gaza Rûsî negiha wan bi awayê ku ew dixwazin. Yanî ev nîşana hindê ye eger ku şer bi dawî hat Rûsya êdî nemîne giringiya wê nemîne weke welatekî zilhêzî cîhanê. Belê rastî ew ye yanî ev dirust e. Rûsya wekî zilhêzeke cîhanî ye ku dabînkirinê gazê ye li Ewropayê de êdî girîngiya xwe ne wekî pêşiya şerî namîne. Ji ber ku ilim û pêşketina teknolojiyê da diyarkirinê ku Bijardeyê dinê henin ku Ewropa cîgir bike bona gaza Rûsyayê. Di destpêka şerî de welatên Ewropayî ketin nav tirs û xofekî de gotin dê zûka Ukrayna bihête girtinê û dê gaz me pêwîstiya gazê heye em girêdayî aboriya me hemî girêdayî bi gaza. Rûsyayê ve ne. Lê belê pêşketinên teknolojî û zanistî dane diyarkirinê her wisa hêza leşkerî û civaka Ewropayî bi tevayî piştîwanîkirina bo Ukranyayê eva tişta dane diyarkirinê ku eger şer raweste jî ku Ukranya hemû tiştek dixwaze bi dest ve bîne, Rûsya dê şikeste bîtin vêya de, vê vê ewkê de û her wisa hate diyarkirinê di vê konferansa asayîşê ya Berlînê de mesela wekî Macron dibêje dibêje em nabiya em dibiya nehêlin ku Rûsya ser bikeve û her wisa di heman katî de jî em nehêlin Rûsya bête şikandin bişkê nav cîhanê. Doktor Seîd, Doktor Seîd min dixwast ez ez zanim her welatek bi awayekî piştgiriya xwe ji Ukrayna diyar dike helbest piraniya wê çek in jî lê min dixwast tu li Brîtanyayê alîkariya Brîtanya çawa ye ji Ukrayna re? Alîkariya Brîtanya bi rastî bi hemî awayî gelekî gelekî giringtir e. Yanî mirov dikare bêje eger ne pêş Amerîka be li dû Amerîka jî nîne yanî. Çun Brîtanya eger em dîroka Rûsyayê binihêrin, Rûsya di dîroka xwe de ketiye bin hêrîşên mezin. Yek hêrîşa Moxolan, du hêrîşa Napolyon, sê hêrîşa Hîtlêr. Di van êrîşana de Rûsya şikest nexariye, Rûsya ewk nebûye. Lê belê di vê hêrîşê de Rûsya hêrîşkar e. Zanî, Rûsya hêrîşkar e, Rûsya hêrîş dike, Rûsya di axa Ukraynayê dagîr dike. Yanî di vêya de Brîtanya meselan şerê Osmanî û Rûsa de di salên 1800 î de dema Kraymyayê de Û Brîtanya piştîvaniya Rûs Osmaniya kir. Yanî Brîtanya vê gavê bi hemî awayî piştîvaniya Ukraynayê dike û ev piştîvaniya wê ya gelekî nîşanker e û dê bibite amajeya hindê ku Ukrayna neşkê û ber ve serkeftinê biçin. Doktor Seîd Keskîn taybetmendê peywendiyên nêvneteweyî û çalakvanî siyasî li Londonê bi me re bû spas. Gelek spas ser çavê min bo mêvaniya we.